Mihemedê Efrînî yê 40 salî li Qamişlo ev çar sal in dijî, lê ew nikare dûrî darê zeytûnan bikeve. Ji bav û kalên xwe ve li gundê Qîparê yê Efrînê xwedî zeviyên darê zeytûna bûn. Bi hatina wî ya Qamişlo re çanda darên zeytûnan bi xwe re aniye. Meşterî me Efrîn 2 sal berî mişkila 2 sal mefraqê gund bûn. Te digot meşterî ev Elî Merûf bû. Şiyên Efrîn milletê Efrîn bê ew ji Helebê bê ku derê bû merûf bû. Min bar dikir me bar dikir me dişand derve Iraqê Kurdistanê ji mêj berê berê hedesa. Herêma Efrînê ku zêdetirî 70% ji rûbarê wê zeviyê darê zeytûnan e, ne tenê jêdereke aborî sereke ji bo niştecihan bû, lê belê beşeke ji çanda Efrîniyan ya resen bû. Efrîniyên ku bi dara zeytûna re mezin bûne, hemû hûrgiliyên vê darê ezber kirine û di wijdanê wan de bicih bûye. Me diçandin ceme ê heyê dar hil dikir ji bin de. Hewa çavkiyê we hebîn bi kêser lê dixistin qurmikê we ra dikirin dikirin tûra. Ê din çi dikirin şiqinê we hebîn. Ê ber dorê jê dikirin dikirin dermanê wî hebî dikirin tûra axê dikirinê ax. Ax çi axê sûr. Û çîk zibil telê dikirinê hew tûr tê de diçandin. Zanê hev tişta li Efrînê zeytûn hana diçandin. Li herêma Efrînê derdora 11 milyon û 500 hezar darê zeytûnan hebûn. Di 18 Adara 2018 de artêşa Tirkiyeyê di jêr operasyona leşkerî ya bi navê Şaxê Zeytûnê Efrînê kontrol kir. Di encamê de zêdetirî 310 hezar niştecihên Efrînî derbider bûn. Piraniya wan li kampên herêma Şehba dimînin. Lê di navbera 4 heta 7 hezar kes li Qamişlo dijîn. Her wiha piştî 5 salan komên çekdar yên bi ser Tirkiyê ve ziyaneke mezin gihande zeviyên darên zeytûnan. Ji bilî xerakirin, talankirin û birîna deh hezaran daran. Mihemedê Efrînî weke hemû derbiderên Efrînê di wê hêviyê de ye ku ew ê rojekê vegere warê xwe û li nav zeviyên xwe kar bike. Em dixwazin milletê Cizîrê ver şên bê, wekî Efrînê bê, bi dara bê, zeytûn bê, bi fêkî bê. Zana Omer Dengê Amerîka Qamişlo.